Mamosta Menal ji cem te de ez ê dest pê bikim. Hûn rewşê çawa şirove dikin? Ev êrîşa ku çar rojan ji beriya çar rojan hatiye encamdan û heta niha jî şer û pevçûn berdewam in. Hûn sedem çi ye ku di vê demê de hatine encamdan? Hûn çawa dinirxînin rewşê? Di destpêkê de rêz û silav û em hêvî dikin ên û bi zotirîn wext jî kê û bêguman jî kê ê ev bûyera ku hate kirin ê hevpeymanî û Amerîkî bi taybetî ê dest li ser meseleyê dênin bes mixabin yanî piştî derseke pir giran. Dema em vê pirsê bikin çima ewa çêbûye gerek em vegerin ku îro roj di deverê de di rengê şera tête kirin şerek jê Li ser mafê gelê Kurd di neqebêna Tirkiye û Iraq û Îran û Sûriye de ye, destekê wî şerê ha pkk ye. Şerekî dî şerê navdewletî ye, şerê di neqebêna dewleta de ye, ew şerane Qaîda û di pey wê nare DAIŞ wê birêve dibê û heker ez di vê derê nemûnekê bênme bîra we û temaşevana di 2000 teqrîben 15 14 de wextê go dewletê Ewropî wa xwestin go embargo li ser Îranê û rejîma Sûriyê bisefênin, Di wî wextî de careke dîtir kê terora DAIŞ di nava Ewropa de çi li Parîsê bê çi li Îspanya bê tevcîrat kirin, hiştin ku dewletê Ewropî ji proja li ser Îranê û rejîmê vegerê û berê xwe bidine terora DAIŞ. Eynî mesele îro tiştê ku rû didê tênê bîra me di 2019 de wextê ku gotin ku şerê Baxoz bi dawî bû ev pirs hate kirin. Kanîn ev qaîd ev êsîrê DAIŞ ê ku hûn behsa wa dikin li kî derê ne û ê li kû derê ê ne bi cih kirin. Wekî nemûne dema ku Amerîkiya Qaîda girtin birine Guantanamo li nêzîkê Kuba di cezîrekê de di wê derê de pir asê Amerîka bi qeweta xwe di wê derê zîndan ji wan re çêkir. Ema vana bi zanebûneke mezin bi lêstikeke îstixbaratî anîn di xwêran de di nav millet de devereke vekirî de hişkere de Kî li paş vê lîstikê ye mamoste Menal? Kîjan alî li paş vê lîstika qirêj ya ku tu behs dikî? Lîstik di vê derê de bêguman rejîma Sûriyê û Îran û dewletê di nav de ne. Destekê ku vê karî birêve dibin çi DAIŞ ji aliyê xwe ve bê çi pkk ji aliyê xwe ve bê ji ber evana destekê di dewletê dagirker in. Evana DAIŞ dixwaze ku nameya bigihêne Amerîkiya, nameya Inuvayê em hene, em karin xirabûnê bikin ji bo xatirê Amerîkî û Ewropî îşê xwe careke dî Tirkiyê ji milefê newî Îranî neênin, hikûmeta Bexdayê li gor serê Îranê bête tetmînkirin, rejîma Sûriyê bi taybetî vegerê bêjê Amerîkiya ji deverê derkevin. Nisbetî Qendîlê dixwaze ew bi xwe jî kê bi riya Îranê û rejîmê re bêjê gerek ez li vir bimênim ji Amerîkiya re ez emniyetê biparêzim û hê pîstiya we Bi me heye. Leystik leystikeke pir mezin e, leystikeke pir bi qirêj e. Ji ber em hemî dizanin DAIŞ bêguman ê nikaribê bi ser bikevê. DAIŞ weke muesesek security gelek cara me gotiye muesesek eshom e. Ev dewletana wê pêk tênin, dewletê ku leystikê bi qirêj di nava xaka rojhilatê de dikin îro roj. Yanî aliyê sûdmend ji van bûyeran kî ne û çawa gefê li ser hebûna Kurdan Li bajarê Hesekê yan jî çarenivîsa deverê bi giştî çawa gef li hebûna Kurdan tê kirin? Di destpêkê de ez gelek spasî dikim ku îro hikûmeta Herêma Kurdistanê û bi cenabê Kak Mesrûr bi xwe yanî ev hişyarmendî data Wezareta Navxwe û Wezareta Pêşmerga ku em ji vî tiştê hare şiyar bin ji ber ku bi rastî jî kê plan armanca herî sereke û mezin jê ê Başûr û Kurdistan bê. Nisbetî terefê fêdekir jê careke dîtir kêz mecbûr im bênime ziman dema ku di Bahozê de ew mesele çêbû û çawa levhatin çêbû, çawa îtîfaq çêbû û ew ayîne hepsê. Di wê derê de wextê ku em li fêdê meyzên bê kî fêdê jê dikê baş e te kuja dinyayê de dîtiye grûpeke teror Û îro roj grûpeke ku di dinyayê de jê tarîtir û zilimtir tune bê, tu werê di bin siha navê ku felsefa Ocalan ji ber kirine yan jî kê lêbûrîn xwestine yan jî kê şêxê eşîra mudalexe kirine yan jî munaseba eydê tu bi hezara diberdê. Dema tu ev berdan ev kesana çûne kî derê, cihê wan li kû derê, li kû derê dimênin. Ji ber vê jî kê îro roj dema ku tu dimeyzênê hicûm Ne bi şexsekî çêbûye, ne bi siyarekê çêbûye, ne hema bûyer yanî heta weke yek ji ecêbê dinyayê dema tu îro di hundirê zîndanê de dimeyzênî wekalet e'maq, waqa teswîra, waqa vîdyohata, enternêta wê jî kî derê ye, wesailê ku karibê wesatê ku neqil dikê ji kî derê ye yanî Tu werê li hemî meyzênê. Tê careke dîtir kê vegerê pirsa ewil pirs di vê derê de rejîma Sûriyê, Îran, Heşd, di riya grûpê xwe re çi DAIŞ bê dema ji wan re lazim bê dikine peyasê de, çi pkk bê dema ji wan re lazim bê dikine peyasê de û ev tiştê ku îro dan girêdayê em bêjin ji alîkî ve li dijî Amerîkiya ye, ji alîkî ve jî dijî hikûmeta Bexdayê ku bi rengekî zelal û xweşkayî ne wê te hilbijartin û hikûmeteke şer'î ne wê te holê careke dîtir kê bi destê grûpa bê, dij di vê derê de dijî mafê gelê Kurd e. Ji ber ev DAIŞ'ana bêguman dema ku bigihne Iraqê û ji yek ji nuqtê herî xalê ecêb û xerîb em ê bêjin dewletê Ewropî û dinyayê kesî DAIŞ'ê xwe nebirin. Bes heta weke vê gavê çima Iraqê DAIŞ'ê xwe nebirine cem xwe? Çima hikûmeta Bexdayê ji ber dexta Îranê û dexta rejîmê û mîlîşyata nehiştin ku Iraq xwe jî kê DAIŞ'ê xwe bibê cem xwe ji bo ji rojeke îro re bi kar bênin li dijî armancê ku di deverê de pêne pêk anîn yanî em bêjin Dever wextê ber bi aştiyê herê, ber bi levhatinê herê, der bi rewşeke baştir herê, ev nakeve berjewendiyê Îranê û nakeve berjewendiyê rejîmê, nakeve berjewendiyê pkk û ev grûpê selatdar ku îro jê rewşê Mamoste Mamoste Menal, beriya du heyvan serkirdeyekî DAIŞ'ê hate girtin, binçavkirin. Hêzên Sûriya Demokratîk di rêya kanala xwe re yan Malpera xwe re yan rûpela xwe ya fermî re danpêdanên wî serkirdeyê belav kirin ku beriya demekê plan ji vê êrişê re tê danîn. Çima rêkar nehatin tundkirin? Çima heman plana ku behsê dikirin beriya du heyvan beriya çar rojan hate encamdan? Saet xweş, bi rastî jî ev pirsa herî giring ku gereka em ser bisekinin û behsa wê ji miletê xwe re zelal û diyar bikirin. Di hepseke weke hepsa Gwêran de, di deverekê de ku devereke yanî em bêjin ji hemî aliya ve dikarê DAIŞ zû hicûm bike, çima li vê derê ew di wê derê hewlehiya wê na ne asêtir bû. Di do berî du sala heta weke vê gavê sê cara hewldan hatine dan di bin siha navê got xwestin hicûm bikin. Sisê weke te anî ziman ew kesê ku beriya du meha hate girtin û ew a bi xwe di ragihandinê de derxist. Dema tu vegerê vîdyo tu li axaftinê guhdar bikê û hicûma ku îro çêbûye eynî sînaryo ye. Tiştek tê de nehatiye guhertin bes dem hatiye tecîlkirin. Tê ji vê derê fêm bikê ku leystike, plan e, planeke mezin e, planeke ku ewlehiya deverê bi giştî têk bibe. Ev wextê ewlehî tê tê têk biçe weke ku me anî ziman dikeve berjewendiyê Îranê û rejîmê grûpê pê re. Baş e. Dawîn pirsyar dixwazin nerîna te derbarê sînaryoya deverê wê çi be? Hesekê, Rojavayê Kurdistanê bi giştî, li ser deverê bi giştî, li Sûriyê, Herêma Kurdistanê yanî sînaryo wê çi bin gelo? Di bîr û baweriyê min de Amerîkî êdî gereke vê carê baştir bi ceddî li ser meselê bisekinin û Ewropî bi taybetî Frensî wana li aliyê wana di vê derê de di bîr û baweriyê min de divê gotina Donald Trump bi zelal bêne ber çavê xwe kesekî weke Donald Trump ke reîsê wîlayeta Amerîkî dema gote te dema ku li ser tilvizyonê bişkere û zelal got ku pkk ji DAIŞ pîstir a. Yanî ew vîdyo hemû kes karê lê vegerê. Ji ber vê yekê jî kê heta dikaribê ku ew bi xwe serkeftin serkeftina Amerîka di vî şerî de li dijî DAIŞ'ê ew bê guman e. Yanî mesele mesela saeta ye ê wê meselê safî bikin. Lê heta dikaribê di deverê de bi taybetî baştir û zelaltir û xweşiktir safî bike bê çawa şerê DAIŞ tê kirin divê qendîl jî ji deverê derkevê, divê kesek li ser wê derê nemênê, divê mala kurdî levhatineke baş û dirust çêbibe. Mukewinatê mentiqê ew bi xwe hemî levdûrûn in, deverê birêve bibin. Ez dibînim ev feşela vî muxetetê ku rejîma Îranê û Sûrî û Qendîl û DAIŞ bi hevdû re kir, ê bibe te bela li serê wa, ê berê deverê bikeve rewşeke baştir re, ji ber ez bawer im êdî îstixbaratê Amerîkî ê di deverê de ê vê lêstikê li ber çav dênin û ê karibin Raportê baştir bidine siyasetmedarê xwe di Qesra Spî de û vê lîstika hana ji wa re bêhtir zelal bikin yan nawna Amerîkî ê nikaribin di deverê de berjewendiyê xwe biparêzin yan jî kê hevbendê xwe biparêzin ê rewş zelaltir bê demê bê de.